Li Almanya li bajarê Essenê şeşemîn Festîvala Fîlman ya Kobanê bi rê ve diçe. Îro roja duyemîn e doh dest pê kiribû, sibe jî berdewam dike. Ji 127 welatan fîlm têne nîşandan. Rêveberên Festîvala Fîlman ya Kobanê jî dibêjin armanca wan ew e ku di navbera sînemaya Kurdistanê û sînemaya cîhanê de bikaribin pirekê ava bikin, bikaribin bibin pirek pêwendiyan di navbera sînemagerên Kurdistanê bi xwe de jî. Ev jî dîmenên wê festîvalê ne, Rûdaw jî li wir e, tîmeke taybet ya Rûdawê jî li wê derê ye. Em dîmenan ji we re bûyerên ku di nava festîvalê de çêdibin ji we re tînin ser ekranê. Doh jî me behs kiribû, îro jî em behs dikin. Sibê jî roja dawî ye em ê dîsa ji we re behsa wê festîvalê bikin. Bi rastî pîrozbayî lê te nekim bo encamê em bername hene û زۆر شانازیە بۆ ئێمە لەبەرەوە زەروریە هەموو وڵات گوێی لێ بێت کە ئێمە وایکەین ئەمە شەشمین جارە بەڕاستی و ئیشەکە زۆر جوان کراوە مەگە بەس هۆڵیۆد شتی وا بکە زەروریە هەر بەردەوام بێت و هیوادارم هەروەها ئیشەکان هەموو ساڵێک وا جوان بکری. Festîvala Navnetewî ya Sînemaya Kobanê em di sala 2023 de tê de beşdar bûn wek muzîkvan me hat li vê derê yanî organîzekirinê tiştekî ti cudayetî ne pêşketin tê de çêbûne ji aliyê organîzekirinê de cî guhertina cî ev jî tiştekî gelekî baş bû ji ber germ bû ez dibêjim belkî jî tengtir bû ji vê derê. Û derfet kêmtir bûn û derfet jî bêtir kirine û yanî cî ez dibêjim ji aliyê cî de baştir e û naveroka filîman jî min dît ku sal bi sal pêş dikeve naveroka filîman ji aliyê organîzekirinê de gelekî pêş dikeve û ez hêvîdar im di xuleyên bê de Wê hîn çêtir bibe û baştir bibe. Wek îro em li vir amade ne Festîvala Kobanê a Sînema Navdewletî xola xwe şeşyemîn. Bi rastî ez wek helbestvan em ez ji vir amade me tiştekî pir baş e. Sal bi sal ez nêrim gavên pêş de hene. Ên tiştekî pir balkêş e, hunermend hene, şêwekar hene, nivîskar hene, pir kes ji her parçeyê Kurdistanê hene, kes ne bi zimanê din jî hene wekî ereb, farsî meselan. Ew jî tiştekî balkêş e ku ew jî me re beşdar dibin. Em pir kêfxweş dibin, serkeftin dûm hertûm heye. Sal bi sal em dibînin milet gelek tê, bîtir dibe. Hêjmar bîtir in. Fe bi rastî henekî vîdeone pêşkêş dikin, henekî gotine kesê bi nas tên pêşkêşkirin. Ew jî tiştekî balkêş e bi rastî ez xwe kêfxweş im ez jî li vir amade bûme. Ronî Şamliyan derhêner û akterê Kurd ji nava Festîvala Fîlman li gel min e. Ronî û Meryem Semedî ku xelka Rojhilatê Kurdistanê ye bi hev re fîlma bi navê Xaniyek Nêzîkî Tavê kişandine. Ronî tu bi xêr hatî, kêfxweş bûm tu ji nava. Spas Dilbixwîn. Ronî tu dikarî ji te çend car in beşdarî vê festîvalê dibî, vê carê festîval çawa bû, te çawa dît? Rêz û silav Dilbixwîn gelek gelek spas. Xwedê vê carê her car her wext baştir dibe ye. Vê carê jî em yanî hîn baştir e û bi rastî jî em vê carê kêfxweş in bi filama me gihîşte peşbirka dawê. Sibe da zaten riya dawê ye. Em bi hêvî ne ku em xelatekê bistînin. Lê belê ez xemgîn im min hez dikir hevala min jî Meryem Semêdî derhenara filmê ew jî li vê derê hazir bê. Ê mixabin derfet jê re der çê nebû, nikanbû bata yanî. Em pir kêfxweş in li vir bi rastî qelebalix milet gelek pir e. Baştir e kek Ronî, Ronî vê carê te baştir dît ji li gor salên derbasbûyî? Erê vê carê ji sala çûn çêtir bû. Sala çûn ji a berê çêtir bû. Yanî şaşetî ku dibin her sal dikin ku çêkin. Yanî spaziya xortan dikin bi rastî ser kar dikine yanî. Gelek baş e yanî. Asta filmên beşdar bûne çawa bû? Filmê beşdar zaten ê ku gihîştine peşbirka dawî ew 25 film in ji 1150 filmî. Bi taybet filma me jî tê de ye. Yanî film ne Îtalî hebûn gelek film hene ê alemî yanî. Em hêvîne sibe de em nizanin yanî çawa dibe film gî baş bûn. Çunku ev yanî va 25ê dawî ne yanî ji hezaran film ji nav girtine bi werqes dewlet hatine ev filmana. Filma we behsa çi dike? Filma we behsa çi dike? Filma me behsa şeva Kobanê a reş dike. Ew kesek ji wa kesê hane ku ciyana xwe dest nedan. Ew kesa em ser şexsekî sekîne bi taybet yanî derfet çûke çûku film kin e yanî em ser şexsekî sekiniyane. Ev şexsê ku şeva Kobanê ciyana xwe Di cihana xwe de ma hema zarokê xwe di wê şevê de hatin kuştin yanî bi destî DAIŞ. Behsa wê Komkujiya Kobanê ye. Behsa komkujiya Kobanê Kobanê dike ji aliyê DAIŞê ve. Vê carê terkîz terkîza festîvalê li ser çi bû? Tiştekî taybet hebû? Bi xwedê vê carê yanî her sal tiştine nû hene yanî bi rastî ez gelek kêfxweş bûm di yanî corî gelek giran bûn corî li Ewropî Almanî hebûn hinek Amerîkî ne meselen Kurd in ji Kurdistanê ne yanî yanî kesê profesyonal ew na corî bûn. Evana eva gelekî baş heye yanî evaya teebî ku merî di filmekê de teebê ji bi boş nare yanî. Filma we şansê wê çiqas e Ronî ya xelatê ya wergirtina xelatê? Bi Xwedê filma me ez dibîm 90%. Sibe da ez 90% xeberê bidim. Wellahî kêfxweş. Yanî çunku ez corî gelek li vir bûn, Alman jî bûn. Ez bi wan re aqifîm, min dît yanî kêfa wan gelek ji ji filma me re hatibû bi rastî yanî. Filmê gelek baş hîn hene yanî. Em hêvîdar in ku em xilat bistînin yanî ez dixwazim bi rastî em ez û Meryem Semedî yanî em sîmboleke Arî Mêrkan dixwazin di malê xwe de. Heqê heqê we ye tu dibêjî yanî heqê we ye hûn wê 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 xelatê bibin. Ez bawer dikim erê. Ev produksiyoneke qasî Meryem Sefedî xelka Rojhilata Kurdistanê ye. We film li ku derê kişandiye Ronî? Film yanî ez ji te re çawa bêjim film me li Rojhilatê Kurdistanê kişandiye. Aha yanî Kurdên Rojava û Rojhilat bi hev re di wê filmê de cih digirin. Gelek gelek yanî ez bi rastî spasiyê giyan dikim bi taybet bi taybet derhenera mezin yanî Meryet Semêdî yanî bi rastî pêçê xwe di vê filmê de yanî xuya kirin hîro pir nuqta hebûn pir kes bi min re jurnalîst li vê derê axifîn yanî nuqtene gelek baş bûn fikra Meryemê bûn bi rastî yanî ez kêfxweş bûm pê re kar kir yanî bi rastî û Rojhelatî Kurdistanê yanî Spasiyek ya hevalê hane ku bara kar kirine yanî bi rastî ez kêfxweş im min bara kar kirî. De em ê li bendê bin kak Ronî sibe hêvî dikim tu bêjî dil bixwîn min xelata Festîvala Kobanê wergirt her serkeftî bî kêfxweş dibim. Spas dikim. Zor zor. Spas dikim, spas dikim. Ez ku min stand ez ji te re sûret bişînim. Bişîne em ê jî belav bikin di di Rûdawê de. Zor spas. Gelek spas dikim. Derhêner û akterê Kurd Ronî Şamliyan ji bajarê Essen ji Almanya. Spas dikim. Spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta sibe saet 7 bimînin di xweşê de û xatirê we.